Digel Berêz Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûriya ji Viennayê vê mijarê dê gotûbêj bikin. Berêz Nîzar tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 dejna te jî pîroz bîtin. Destpêkê em behsa fişar û givaşên we bikin yên nêvdewletî. We daxwaz ji komelgeha nêvdewletî kiribû ku fişaran li ser PYD'ê dirust bikin ji bo vê çendê çarenivîsa girtiyên xwe bizanin û ew bên azadkirin. Ev fişar û guvaşên we bi ku derê gehiştin? Silav û rêz, cejna Qurbanê li we teva pîroz dikim, çi li karmendê Kurdistan 24 û çi temaşevanê ku niha me temaşe dikin. Spas. Rizgarkirin û bo girtiyên seranserê Sûriyê bi rastî jî yê di devera Kurdî de yên kesên Kurd, girtiyên Kurd Yê ku îro di va zindana de bi rastî jî yanî em rizgariyê li war dixwazin û em hêvî dikin di va şahiya de û di va eyda de di nav xelkê xwe û miletê xwe de bane. Ya dî ji xwe wekû cihên em bêjin wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî û hêzên nav encûmenê de ji xwe daxuyaniya wê jî zelal bû di vî warî de wekû te jî anî ziman Wekû rapora ku niha me lê lê hisand jî yanî mixabin ew tişte ji berê de yanî ev binpêkirinê ku têne kirin ne ji îro de ne û ev daxuyaniyê ku derkevin û ev nerînên siyasî yê ku çi ji Encûmena Neştîmanî Kurdî û çi ji hêzên siyasî ji dervî Encûmena Neştîmanî Kurdî û çi em bêjin rêxistinên mafnas û hiqûqî û yê ku li devera kurdî û ji dervî devera kurdî jî heme hin wê têne ziman ku ev binpêkirin bi rastî jî ji xwe ne di cihê xwe de ne, binpêkirineke tadeke gelekî mezin dikin û banga xwe jî tiştekî tebiî ye ku digihêne va hêzên navdewletî em bêjin bi taybet ev hêzên ku îro bandora xwe û hebûna xwe li seranserî em bêjin welatê Sûrî heye û bi taybet jî bandora xwe li ser deverên kurdî heye. Yanî yanî wekû xalekê tê de ez bêm ziman. Belê. Zor baş e. Temam yanî ew fişarên hîn dikin, ew raportên hîn belge dikin didene navendên cîhanî ji bo vê çendê ku givaşan dirust bikin. Yanî bersiva wan çi ye ji bo vê yekê ku givaşan dirust bikin Van stem û zulmê li ser endam û kadir û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya ENKS'ê rabigirin ji aliyê PYD'ê ve. Belê, yanî ev bi rastî ev daxuyaniyên ku derkevin em bêjin ji çi ji Encûmena Neştîmanî Kurdî û çi ji xeyrî wê jî derkevin, Îro ev daxuyanî ne fermî ne û ew daxuyanî jî digihêne wa cîhetên resmî û bi zimanê wa welata digihêne wa. Tişta ku em hên em di sûret de ne yanî ew dewlet jî em bêjin yê ku zilhêz yê ku bandorê wa li deverê hene ew jî yanî bersiva xwe didin ew jî ne bi va binpêkirina re ne ew jî ji roja roj de û bi taybet jî di va binpêkirinê ku li deverê kurdî çêdibin Nerazîbûna xwe dana xuyakirin gor em bêjin biryarên navdewletî û gor mafên mirova û gor biryarên girêdayî bi mafên mirova çi di prensîbê serekî de yê netewiyê yekbûyî de hey. Yanî ew jî nerînên xwe bi zelalî dibêjin û çilo her kesekî bi zelalî dibêjê. Lê ya ez dixwazim hinekî di vir de bênime ziman yanî ew cîhatên navdewletî Ew belkî yek ji wa bûn di manga şeşa de 2021 berêz Ebdê û berêz Braunstein bo hin dîtine bi navê kurdî ku têne ziman. Yanî hingî jî emze kirin wekû kesne garantor, kesne zamin wekû Braunstein wekû nûnerê nûnerê Emrîka li deverê bû. Yanî belkî di wa xala de jî cihê dengê têne ziman wilo jî bi rastî ev tiştî hinê berdewam in û cihê nekêfxweşiyê ne û em dibînin mixabin rê lê nayê. Baş e Kak Nizar, li gorî ew raport û zanyarî û datayên li ber destê we hene, çend endam û alîgirên we ji aliyê PYD'ê ve hatîne desteserkirin û çarenivîsa wan Yanî çawa ye, ew li ku derê ne, di zîndanên Rojavayê Kurdistanê ne, birîne cihekê nediyar, yanî ev zanyariyên li ber destê we, çarenivîsa wan ber bi ku de diçe? Bi rastî pirs gelekî giring e. Yanî îro ev kesê ku têne girtin ji xwe bi sedem ne têne girtin. Ew sedemê wa jî ene ku kesne nerînên xwe yê siyasî dibêjin û kesne bêhtir çalakvan in û kesne bi ragihandinê kar dikin ji ber nerazîbûna xelkê deverê ji wa siyasetê xelet û şaş dine xuyakirin. Ji ber wilo ev kesî ev binpêkirin di heqê wan de têne kirin. Bo pirsa cenabê te bi rastî girîngiya wê ew e belkî ji 12 13 sala û heta weke niha yanî hin ji wa kesê ku binpêkirin di heqê wan de dihatine girtin û revandinê ku çêdibûn yanî ew bi xwe tevlî di çend cara de jî ji wa hatiye xwestin wekû em bêjin dîtinê di navbera serokatiya encûmenê û di navbera em bêjin kesatên ku guftûgo bi wa re kirin bo wa hevdîtinên kurdî ku niha me anî ziman yanî wa jî xwe nedida ber û hinekî çarenûsa wa jî diyar nedikirin û hinekî belkî gotina ku digotin û dane pêşiya xwe digot gelek ji wa yê ev binpêkirin kirî gelek ji wa yê bi destê wa ev xelk hatiye girtin Di va şerê hinê de yê ku li deverê çiyê bûyî hatine hatine em bêjin jiyana xwe ji dest dane hatine kuştin yanî ev dane ber xwe. Bi Baş e kak kak Nizar. Ne di warê qanûnê de û ne di warê ewê de bi rastî ne hincet e û nayê qebûlkirin jî û ne nakeve di wî warê însaniyetê de ku em hinceteke halo ev birader Temam kak Nizar. Zor baş e. Li gorî li gorî axiftinên te, li gorî zanyariyên te min wiha fêm kir ku di niha de Rojavayê Kurdistanê navçeyeke ewleh niye. Yanî ew hewlatiyên ku li wê derê dijîn, jiyanê derbas dikin ji selametiya jiyana xwe piştrast nîne. Yanî ev hêzên ku li wê derê hukmî dikin, desthilat di destê wan de ye. Her dema bixwazin kesekê dixwazin yanî tometekê ji bo dirust bikin û desteser bikin. Waya? Eynî waya, eynî waya ew ew rastîka, ew duristiyeka, xelkek heye ne razî ye, xelkek heye dixwazê nerînê xwe bêjê, xelkek heye yanî xwe dê diyarkirin û nerînê xwe yê siyasî dê diyarkirin, ew xelke îro tê bin binpêkirin, ew xelke îro têne girtin, em bêjin yanî çareser yanî ne çi yanî ne diyar e, ne diyar e, em bêjin ev kesî hinê yanî bi sala û bi heyva bi ewa têne girtin. Yanî di vir de jî ez wilo nimûnekê bênime ziman, yanî tişta ku wilo cihê nekêfxweşiyê yanî îro di va demê dawî de îro em dibînin di bin va binpêkirina de heta jina kurd tê girtin. Bi rastî ev dûrî ev dûrî qiyemê kurdayetiyê ev dûrî kulturê kurdayetiyê ku jinek em bêjin di warê kar dike û ser nêrînê xwe yê siyasî tê girtin. Fe ev tişta çê dibe bi rastî jî yanî îro em em bêjin ji 12 13 sala heta weke niha hê berdewam û hê nehatiye sekinin û ev jî mueşkirekî didê me ku îro bi rastî ev kesên ku îro li deverê hukm dikin û kontrol dikin ti niyet li cem wan nîne ku îro em bêjin yanî xwe li xwe meyzênin berî her tiştî wekû hêzeke karibin deverekê bi rê ve bin bi rengekî aştiyane lê tenê ji mixabin li xwe dimeyzênin wekû hêzeke eskerî tenê deverekê kontrol dikin û ne bi ne bi canibê medenî û siyasî bi rê ve dibin. Temam Birêz Nizar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekêtiya Kurdistan Sûriye li Viyanayê digerme bû. Gelekî spas hîn here bin.